Partiya Demokratîk ya Giran HDP ku ev heyameke dirêja operasyonên girtin û bençavkirînê de robroye û derbarê hemû parlamenterên wê de fezleke hatine amadekirin, li dijî wan hemû geşetanan bi roja ve modela tifaqa berfireh kirî û xwe bi rêxistinbûnê nexşeriya xwe eşkere dike. HDP piştî civînên Meclisa Partiya xwe ya li Stenbolê û di 19 Cotmeyê jî piştî civîna lijneya birêvebir a navendê a partiya xwe dê nexşeriya xwe ji raya giştî re parve bikin. Derbarê wê yekê de endamê Meclisa Partiya Doğan Erbaş ragihand ku dijî Kurdan konsepteke nû ya şer hatiye avakirin û ew ê têkoşîna xwe bidomînin. Her wiha Erbaş dibêje HDP di nava tu tifaqên dizîka û paş perde de hatine avakirin cih nagire, hemû tifaqên wan dê eşkere û zelal bin. Hundirê Türkiye jî sağlık zêdetir yani nezik salê êriş pir zêde bûn. Konseptik nû heye. Ev jî dixwazin hêzên me, hêzê HDP kem bikin, qels bikin. Hevalan tev em vebêjin berê gotina wan ew bûke êriş çi qas zêde bibe ma bibe em ê rêxa bername xwe berdewam kin em dibêjin îtîfaq eğer çêbû gerek îtîfaq ber rêya giştî vekirî Rêgezê wê dayî xuya kiri gerek îtîfaqek wisa çêbibe. Em vekî dî îtîfaq qabûl nakin. Bi bûşîna pisporê siyaseta navxwe Profesör Dr. Mete Kankaynar jî du sedemên serekeyên operasyonên bu ser HDP hene û zehmeta ku CHP û partiyên nû bi HDP re bi awayekî eşkere û berçav tifaqekî ava bikin. AKP-MHP bloğunun AKP û MHP bi operasyonên li ser HDP dixwazin wek salên berê li dijî Kurdan û partiya wan HDP blokeke netewperest û oldar ava bikin û layên Partiya İYİ û Saadetê jî li derdora xwe kom bikin. Armanca duyem jî ew e ku layên di nav CHP da yên Kemalîst û Lîberal ku li dijî HDP ne zêdetirî derxin holê û CHP ji HDP dûr bixin. Ji ber vê çendê jî ne CHP û Partiya İYİ ne jî Partiya Elî Babacan ya Ahmed Davutoglu rasterast û baweke eşkere bi HDP re tifaqeke ava nakin. Di 25 Îlonî de bi sedema bûyerên Kobanî yên 6 û 8 Cotmeha 2014 de li heft bajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dijî endam rêvebir û şaredarên HDP operasyonek berfireh pêk hatibû û ev operasyon hîna jî berdewam dikin. Ji ber vê çendê jî hevserokên HDP Mithat Sancar û Pervîn Buldan 19 Cotmeyê nexşeriya xwe ya li dijî wan operasyon û bençavkirinan ji raya giştî re eşkere dikin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara. başlatmak üzere